Silav û rêz bînerê hêja û qedirgiran wek ya diyar a di dîmenê de derkeftina hirçekê û du kudiyê wê anku du cûcik, du ferxe, du bêçû. Em destxweşiyê li Kak Arî Mihemed Lêrî jîngeparêz û jîngedostê devera xwe dikeyn taybetî gundê Lêrê ku şiya ev dîmenê nawaze tomar biket bi kamîreyên xwe çunkî ev dîmene heta dest kevin rastî zehmeteka zor pê ve tête birin. Çunkî ev ajelê dirinde bi roj zor kêm derdikevin û bi şev derdikevin bo wê zehmeteka zor pê dê heta ev dîmene dest kevin. Jîngeparêzî yekê kelwa binemoyêt ku mentiqa Barzan qedîm ve giringî pê hatiye dan wekî nebirîna dara, saxbêrîkirina rêk û pira û ava û nekuştina ajelê kîvî vija dirinde bin ya xwe heywanê kîvî bin yekê kelwa binema ku xelkê deverê bi giringî ve û zor piştiyarî tehemulê gerken. Lêre da pêwîst zanîn destxweşiyê li betalyona jîngeparêziya Mêrgesorê jî bikeyn çunkî wek em bînîn li zor ciha golê di avê danay bo wa heywanê kîvî ku bişên avê lê vexwin û îstîfade lê bibînin. Destxweşiyê dubare li Kak Arî Mihemed Lêrî dikeyn û îşala dê berdewam bi ser va karê ciwan û va dîmenê ciwan û me bêbeş nekey her dîmenekê dîke dest û çawet xweş bin û her serkevtî bi Kak Arî.